Gelê bi rûmet bi navê Partiya Pêşverû Dîmokrat Kurd li Sûriya bi navê sekreterê partiya me Mamosta Hemîdê Hecî Derwêş pîrozbahî û silav ji bo Newroza 2013 ji we hemûyan re. Îro 21 Adarê cejna neteweyî a miletê me yê Kurd e. Îro li Rojavayê Kurdistan li hemû bajar û deverê herêmê wek vê îhtîfala çê dibin. Miletê me bi azadî û bi serfirazî cejna xwe bi bîr tîne. Îro miletê me gihayî ber deriyê serketin û azadiyê û serxwebûnê. Miletê me nêzîkî azadiya xwe dibe bi xwîna şehîdê pakrewanê miletê me ê ku welatê me azad û rizgar dikin îro ji Dêrikê û Girzîro û Rimêlan û Tirbespî û Çilaxe û heta Tibikiyê, Kobanî û Efrîn îro Kurdistan welatekî di bin bayê azadiyê de dijî. Roja Newroza 2013 derîkî fireh li ber miletê me vedike îro. Li Bakurê Kurdistanê jî dinya tev de îro li bende banga Serok Abdullah Ocalan e. Ji proseya aşîtî, lihevhatina aşîtî, serxwebûna Kurd wê îro banga wê derkeve. Gelî hevala ê me li Rojavayê Kurdistan miletê me yek tiştî ji me dixwaze. Miletê Kurd li Rojavayê Kurdistan ji me dixwaze ke em yek bin, em hêzeke xurt bin li Sûriya. Ji bo ke em mavê xwe bi dest bigirin, ji bo ke em van mekasibê xwe bihêlin di dest xwe de, divê em yek bin, divê em yek hêz bin, em yek dest bin, em yek qerar û gotin bin û yek sîlah bin jî. Miletê me dixwaze hêza me bimîne wek îro hêza YPG, hêza Partiya me Pêşverû, hêza hemû hêzê Kurdê Sûriya yek bin, yek rêz bin. Ji bo ke em karibin di Sûriya de rolek mezin bilîzin, em karibin Sûriyak demokrat ava bikin, Sûriyak nuh ku tê di Kurd xwedî maf bi. Êdî miletê me nema qebûl dike em bindest bin, nema qebûl dike em bê maf û heq û ziman û erd û mafê netewî bin. Miletê me yê Kurd li Sûriya nema ji wê rê vedigere. Em ê bimînin di têkoşînê de heta temamî mafê me yê netewî pêk bên. Ji bo wilo jî partiya me gazî hemû hêzên Kurd dike ke em li yekbûna xwe çawa li çavê xwe miqate bin, em li wê yekitiyê miqate bin. Em li yekitiya Encumena Niştimanî Kurd li Sûriya miqate bin. Em li yekitiya Encumena Rojavayê Kurdistan miqate bin. Her du encumen roja ku gihan hev û bûn yek, di desta bilind de em li wê jî miqate bin. Em di bin peymana Hewlêr de kar bikin û binûdê wê tev de pêk bînin. Ev ev in tiştê ku miletê me ji me dixwaze. Ev in tiştê ku yekitiya me diparêze û ev in jî şertê ku em ê pê bi ser kevin û herin roja azadiyê. Carek din em pîrozbaya we tevda dikin bi cejna Newrozê û ber û azadî û ber û serkeftinê bijî miletê Kurd, bijî Sûriya azad û demokrat, bijî miletê me û spas ji we re.